Ev çalakî ne çalakiyeke normal e. Roj jî ne rojeke normal e. Li vî bajarokê nêzîkî paytexta Rwanda Kigali rûniştvan bi tevahî derketine derve û armanc ew e ku kolaneke nû li vê deverê vekin. Navê vê çalakiya civakî bi zimanê Kinyarwanda û Muganda ye. Ew tê wateya bi hev re ji bo armanca hevbeş. Di sala 2009 de hikûmeta Rwandayê ferman da tê de û Muganda kir rojeke niştîmanî. Di şemiya dawî ya her mehê de her kesê ji temenê 16 heta 65 salî mecbûr e ku beşdarî çalakiyekê bibe, çi vekirina kolanekê be, paqijkirina parkekê be yan jî her xizmeteke din be ku alîkariya pêşvebirina welêt dike. Ev Umuganda alîkariyeke ji bo avakirina welat. Ew yek ji gelek çareseriyên xwecihî ye ku li Rwanda hene. Ev çalakî di dîroka me de heye. Ew rêyeke ji bo avakirina welatê me. Piştî jenosîda sala 1994 ku tê de bi kêmî 800,000 kes di 100 rojî de hatin kuştin, hikûmeta nû ya Rwanda li çareseriyên xwecihî digeriya ji bo qonaxa lihevhatin û nû avakirina welêt. Di welatekî Efrîqî de ku adet û kevneşopiyên xwecihî rehên xwe di nav civakê de kûr berdane, peydakirina çareseriyên xwecihî di gelek mînakan de tiştekî nedijwar e. Ji ber wilo biryar hate dayîn ku kevneşopiyên wekû Umuganda roleke serekî di prosesa jinûavakirina Rwandayê de bilîzin. Tevî ku ev çalakî wekû erk ser welatiyan hatiye ferzkirin, xelk li vir dibêjin ku beşdariya wan di Umuganda de ji dil û can e. Ev pabendiya me ye. Piştgirî ji çi ciyî nayê kirin. Hikûmet tenê xelkê rêxistin dike ji bo vî karî bikin. Lê em vê yekê bêyî fişar dikin. Em wê bi kêfxweşî dikin. Ji ber ku ev çalakiya me ye kesek nikare Rwanda xweş bike wekî ku em dikarin. Pispor dibêjin ku bi saya van çareseriyên xwecihî, Rwanda di nav 30 salan de bûye yek ji welatên herî ewle li Efrîqayê. Ew her wiha bûye yek ji welatên Efrîqayê ku herî zêde pêşvebirina aborî lê çê dibe. Li welatekî ku yek ji jenosîdên herî xerab yên cîhanê lê qewimî ye, xuya dike ku ev çareseriyên xwecihî ne tenê birînên berê derman dikin, lê her wiha siberojeke geş û ewle jî misoger dikin. Ji Kigali, Rwanda, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.